Hûn gudariya Radyoyê Eriya Teze ji Moskowê dikin. Silav û dema we bi xêr gudarên delal. Radyoyê Eriya Teze hûn dikarin bibên tora înternetê bi wê navûnîşanê, malpera ariyateze nuqte com. Îro şemiyê 23 Çileyê ye. Gudariya deng û behsên heftiyekî bikin. Rewşa dawî ya Bakurê Kurdistanê. Ev çend roj in artêşa Tirkiyeyê bi hemû hêza xwe ya leşkerî êrîşî bajarê Cizîra Botan dike û bi balafir û tankan dest bi operasyonên pir dijwar kirine. Li gor agadariyan rewşa bajarê Cizîrê ku di encama êrîşên pir dijwar yên artêşa Tirkiyeyê bi dehan birîndar û şehîd ji xelkên sivîl hene û rê nadin ku termên şehîdan binax bikin û birîndaran jî rizgar bikin û derbazî nexweşxanayê bikin. Rewş gelek nerehet e û metirsîdar e û heta niha tu alî û welatên cîhanî bi wayekî fermî protestoyên xwe li dijî kiryarên hikûmeta Tirkiyeyê nîşan nedane. Li navçeya Sur ya Amedê teqînek çêbû, di encamê de ne polîsên Tirk birîndar bûn. Li gor agadariyan êvarê 20 ê Çileyê li navçeya Sur ya girêdayê parêzgehê Amedê ya Bakurê Kurdistanê teqînek qewimî. Teqîn êvarê saeta 50 li gor dema Amedê Di encama bombeyeke wedayê de derketiye, hat ragihandin hêzên polîs yên Tirk dema ku dixwestin bombeya ku li kolana hatibûn danîn pûç bikin, bombe bi wan ve teqiya. Di encama teqînê de ne polîsên Tirk birîndar bûn ku tê gotin birîna sê ji wan jî giran e. Navçeyê navendî ya Baxlera Amedê li hewşa dibistana navîn de teqînek çêbû. Di encama teqînê de pênc zarokên ku diçûn dibistanê birîndar bûn. Dema ku zarok di hewşa dibistanê de bûn wê demê teqîn pêk hat. Tê gotin sedema teqînê bombeyekî bi dest hatîbû. Piştî teqînê li derdora dibistanê polîsa we hatin girtin û di derbarê bûyarê de lêpirsîn hate destpêkirin. Li Bakurê Kurdistanê bi taybet li navçeya Hesexê hevdehê Çileyê bi şev teqîneke dijwar rû da. Li gorî agahiyên ku li malperê nêzî dewletê hat belavkirin, di encama teqînê de sê polîs hatine kuştin û çar jî birîndar bûne. Piştî teqînê hêzên dewleta Tirk demekî dirêj gule berî du taxên navçeya Hezexê reşandin. Piştî bûyara li Sêrtê ku di encamê de pênc kes û polîsek hatibûn kuştin, du tankên artêşa Tirk li sergirê herî bilind yê bajêr bi navê Şêx Tirkiyê hatin bicîkirin. Bîstê Çileyê 13 tank ji bajarên Rojavayê Tirkiyê bo bajarê Sêrtê hatibû veguhastin. Ji girê ku tank ser hatine bicîkirin tevaya herêmên aloz tên dîtin û taybetî ji herêman Habra û Çingbariyê ku bîstê Çileyê hêzên Tirkiyeyê li van herêman dest bi operasyonan kiribûn. Partiya Demokratîk ya Gelan ragihand, di roja Yekşemê 24 ê Çileyê kongreya partiyê were lidarxistin. Weke di malpera fermî ya HDP'ê de hatiye belavkirin, ev kongrê duyemîn kongreyê asayî ya HDP'ê ye û dê bi beşdariya 5000 kesan li bajarê Enqerê yê paytextê Tirkiyeyê pêk were. Her wiha HDP'ê ragihand, Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî bi weyeke fermî ji bo beşdarbûna di kongreyê partiyê de hatiye vexwendin. HDP'ê daye xuyakirin ku daxwaznameya beşdarbûn di kongreyê de ji partiyên siyasî yên Herêma Kurdistanê re jî şandiye. Li gor zanyariyên ku HDP'ê belav kiriye, di vê konferansê de biryar hatiye dan ku di kongreya HDP'ê de behsa xweseriyê bê kirin. Li bajarê Amedê ofîserekî Tirk di şerê di navçeya Sûrê de hat kuştin. Li Colemêrgê jî hinek dever wek deverên leşkerî yên taybet hatin ragihandin. Li navçeya Sûrê yê Amedê qedexeya derketina derve ket roja 52 yan û roj bi roj şer û pêvçûn di navbera hêzên Tirk û şervanên Kurd de girantir dibe. 18 Çileyê şerekî giran li Sûrê qewimî û artêşa Tirk top û tankan êrîş dikir, topbaran heta derengiyê şevê dom kir. Li gorî agahiyan di vê şerî de ofîserekî Tirk di şer de birîndar bûbû lê li nexweşxaneyê de can da. Ji aliyekî din Walîtiyê Colemêrgê eşkere kir ku li navçeyên Gever, Şemzînan û Çelê hinek dever wek deverên leşkerî yên taybet hatine ragihandin. Di daxuyaniyê de hat gotin ku fermana han ji 18 Çileyê dest pê dike û heta roja dudê Sibata îsal didome. Heftiya borî Ajansa Firat ya Nûçeyan ragihand ku Partiya Karkerên Kurdistanê berpirsyariya xwe ragihand li dora teqîna roja Pênçşemê ya heftiya borî li bajarê Amedê ku navendeke polîs ji xwe re kiribû armanc. Li gor ajansê pkk daxuyaniyekê de ji pizmamên qurbaniyên sivîl yên teqînê lêborîn xwestiye. Li bajarê Amedê heftiyemîn salvegera avakirina Komara Kurdistanê Mehebet hat pîrozkirin. Sekreterê Giştî yê PSK'ê Mesûd Tek jî dibêje. Em hîvîdar in daxwaza Qazî Mihemed Amedî jî were cî. Di meresîma bibîranîna avakirina Komara Kurdistanê de daxuyaniyek hat xwendin û hat gotin ku her çiqas temenê Komara Kurdistanê kurt be jî gelek nirxên qîmet diyarî gelê Kurd kiriye. Sekreterê Giştî yê PSK'ê Mesûd Tek jî ku par piştî 36 salan ji xerîbiyê vegeriya Bakurê Kurdistanê got, Daxwaz û hêviya Qazî Mihemed li Hevlêrê hat cî, em hêvîdar in Amedê jî were cî. Hefteya borî Rêveberiya Rêxistina Partiya Gel ya Komarî Dêrsîmê ji bo belavoka akademîsyanan ya Em ê nebin şirîk û hevkarê wê tawanê beyannameyek bo raya giştî û çapameniyê belav kir. Daxuyaniyê de hat diyarkirin ku her çend dereqa naveroka belavokê de têbîniyên wan hebe jî ev piştgirî didin mafê şermezarkirinê. Li aliyê din rêxistina HDP'ê ya Dêrsîmê bangî HDP'ê kir û got, Bila hdp ji bo rawestandina şer bangî pkk bike. 1128 akademîsyen û mamostayên zanîngehan ji bo rawestana şer belavoka bi sernavê ku em ê nebin şirîk û hevkarê wê tawanê îmze kiribûn. Serokê Rêxistina CHP'ê ya li Dêrsîmê daxuyaniya xwe de diyar kir ku ev piştgirî didin mafê azadiya derbirînê û mafê şermezarkirinê. Ewî her wiha got, Mafê hikûmetê nîne ji welatiyê xwe re dijminatî û neyartiyê bike. Em ê akademîsyenên ku îmze avêtine jêr belavokê li hember nîjetperastin biparêzin. Divê bê zanîn ku ev welata heta ji bo her yekî nebe welatek ewle, ji bo ti kesî nabe welatek ewle. Di navbêr cîgirê Serokê Amerîka Joe Biden çerçovaya xebata xwe de gihîşt bajarê Stenbolê yê Tirkiyeyê. Baylozê Amerîkayê yê li Tirkiyeyê John Bass, Serkonsolê Amerîkayê yê Stenbol Charles Hunter, Cîgirê Parêzgerê Stenbolê Yakup Vatan û çend berpirsyarên Wezareta Karên Derve yê Tirkiyeyê li balafirxanayê pêşweziya Joe Biden kirin. Tê pêşbînîkirin ku Cîgirê Serokê Amerîkayê Joe Biden çerçovaya seredana xwe de li gel Serokomerê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan û Serekwezîrê Tirkiyeyê Ahmet Davutoglu bicive. Li gor agahiyan şeva 21 Çileyê çend kesên çekdar ku nasnamayên wan nehatiye zanîn bi çek êrîşî aweya Encûmana Seroktiya Partiya Demokrata Kurdistanê kirin. Berdevkê Encûmana Seroktiya PDK'ê li Silêmanî ragihand, şev saeta deha derbas bûyî 20 deqe çend çekdaran di nav du otomobîlan de gule berdana baregeha Encûmana Seroktiya PDK'ê ya Silêmaniyê. Di encama êrîşê de tu zirar çênebûn û tu kes jî birîndar nebûye. Devera Seîd Sadiq ya Silêmaniyê li dijî gîrobûna mûçe xwepêşandan hat kirin, xwepêşandaran êrîşî awayên PDK'ê, Yekgirtû û Komela Îslamî kirin. Bi gorî agadariyan xwepêşandaran piştî demek kurt berê xwe dan awayên PDK'ê, Yekgirtû û Komela Îslamî û bi keviran êrîşî van kirin, di wê aloziyê de pênc polîs birîdar bûn û ziyan jî gihîşt awayên van partiyan û piştî wê aksiyê xwepêşandar zûtirîn hev belav bûn. Hefteya borî Yektiya Niştîmanî ya Kurdistanê, YNK, ragihand, êdî rêkeftina stratejîk ya navbera wê û PDK'ê de nemaye û divê her du partî pêwendiyên xwe ji nû ve çêbikin û pêşniyar û projeya xwe ya nû ji bo çareserkirina arîşe û aloziyên Başûrê Kurdistanê radestî PDK'ê kir. Li gorî vê projeyê YNK ji PDK'ê re ragihandiye ku êdî rêkeftina navbera wê û PDK'ê ya ku bi navê rêkeftina stratejîk dihat binavkirin nemaye. Û divê her du partî di tewaya waran û tewaya deveran de pêwendiyên xwe ji nû ve çêbikin û bipîvin. YNK daxwaz ji PDK'ê kiriye ku divê krîza darayî, rewşa siyasî, şerê DAIŞ'î û nakokiyên navbera van partiyan bên çareserkirin û desthilat û hikûmet jî ji nû ve were parvekirin. YNK her wiha aniye ziman ku rewşa Kurdên perçeyên din yên Kurdistanê jî were axaftin û siyaseta Herêma Kurdistanê hember Kurdên perçeyên din were guhertin. Rêkeftina stratejîk sala 2007 di navbera YNK û PDK'ê de hatibû îmzekirin. Li gorî wê rêkeftinê ev du partî di tewaya waran de bibûn şirîkên hev. 21 Çileyê Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî bi amadebûna Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî li gel Fermandayê Fermandeya Navendî ya Hêzên Amerîkayê Jeneral Lloyd Austin û şandeke pê re civiya ku ji Baylozê Amerîka li Iraqê Stuart Jones û hejmarek fermande, berpirsyar û şêwirmendên artêşa Amerîkayê pêk hatibû. Li gor daxuyaniyê civînê de behsa eniyên şerê li dijî çekdarên DAIŞ'ê li parêzgehên Mûsil, Enbar û cihên din yên Iraqê û herwiha serkeftinên hêzên pêşmerge û bandora wan serkeftinan hat kirin. Herwiha derbarê krîza darayî û aborî ya ku li Herêma Kurdistanê heye her du aliyan dane kifşê ku zêdekirina îmkanan ji bo rûbirûbûna krîza darayî û dîtina çareseriyeke bo nehiştina arîşiyan hat kirin. Herwiha hat kifşkirin ku pêwîst e dostên Kurdan alîkariya xelkê Kurdistanê bikin da ku ji wan krîz û arîşeyên giran derbas bibin. Hefteya çûyî Konsolê Amerîka li Hevlêrê Mathias Smithman dereqa krîza aborî ya Başûrê Kurdistanê de got, Nabe tenê çavên we li petrolê be û divê gendelî jî nemîne. Li Zanîngehê Amerîkî ya bajarê Silêmanî komcivîneke li ser mijara çareserkirina krîza aborî ya Başûrê Kurdistanê hat lidarxistin. Di beşa yekemîn ya komcivînê de Konsolê Amerîka li Hevlêrê Mathias Smithman axivî û diyar kir ku divê pêwendiyên Hevlêr û Bexdayê xurt bibin. Mathias anî ziman ku nabe mûçe û mafên welatiyan were xwarin û got, Em dizanin çend meh in mûçe nehatiye dayîn. Ji ber wê jî divê hikûmet çi ji dest wê tê bike. Lê divê xelk jî alîkariya hikûmetê bikin ji bo nehiştina krîzê. Wî dîplomatê Amerîkî şîret li hikûmet û gelê Kurdistanê jî kir û got, Nabe tenê çavên we li petrolê be, divê sektorên mîna çandî û tûrîzmê jî bên xurtkirin. Konsolê Amerîka li Hevlêrê behsa gendeliyê jî kir û got, Divê bac ji her kesî were standin û pêşiya bertîl û gendeliyê jî were girtin. Hêzên Asayîşa bajarê Qamişlo du bombeyên ku ji bo teqandinê hatibûn bicîkirin, pûç kirin. Asayîşa bajêr ser malpera xwe ya înternetê ragihand ku welatiyekî ji wan re gotiye nêzî taxekê de ya bajarê de pakêtên gumanbar hene û li ser vê yekê wan kesên pispor şandine herêmê. Daxuyaniyê de hat ragihandin kesên pispor ev her du bombe red kirine û pêşiya teqîneke giran girtine. Rêveberiya Kantona Efrînê 20 Çileyê daxuyaniyekê de ragihand, ji ber aloziyê û tevlheviyên ku li deverên sînorî yên navbera Rojavayê Kurdistanê û Tirkiya Bakurê Kurdistanê de hene, ji vir û pê de êdî nabe welatiyên Efrînê derbazî aliyê din yên sînorê bibin. Daxuyaniyê de hat gotin ku ev ferman ji bo parastina canê welatiyan hatiye dayîn û yên vê yekê binpê bikin dê bên cezakirin. Kantona Efrînê her wiha ragihand, ji ber rewşa krîtîk û alozya deverê nabe ji deverên din yên Sûriyê jî kes derbazî Efrînê bibe. Her wiha di heyama borî de gelek caran xelkê Efrînê û deverên din yên Rojavaya Kurdistanê ser sînor şaliyên hêzên Tirko hatibûn kuştin. Ajansa Reuters ji Davos ragihandine ku Wezîrê Karên Derve yê Amerîka John Kerry ragihand ku danûstandinê di navbera hikûmeta Sûriyê û opozisyonê de li Cenêvrê di 25 vê mehê de wê du sê rojan werin paşxistin lê ne ji bo demek dirêj. Roja 21 Çileyê John Kerry dema li bajarê Davos yê Swîsrê civîn li gel Serekwezîrê Îsraîlê Binyamin Netanyahu encam dida, Di bersîva pirsa dereqa civîna Cenêvrê ji bo aşitiyê Sûriyê dê bên paşxistin û dê çi bandor li ser encamên civînan hebe Kêrî got, Bandoreke evqas nake, ji ber ku bi tenê paşxistina civînan dê rojek be yan du roj ne zêdetir. Kêrî her wiha got, Heta vexwandin ji bo alî beşdar bêne şandin, wê civîn hinekî dereng bikeve lê perhayî dê roja 25 Çileyê dest pê bike. Neteweyên Yekbûyî û hêzên navdewletî plan kirine ku di 25 wê mehê de civînên diyaloga aşitî navber aliyên dijber li Sûriyê bên encamdan. Lê Neteweyên Yekbûyî hela hê roja 18 Çileyê ragihand ku heta niha lîsta aliyên beşdar ne zelal e. Herwiha Serokê Civata Opozisyona Sûriyê Riyad Hicab 20 Çileyê ragihandibû ku eger aliyê din bendamtiya Rûsya beşdarê civînan bibe, ew ne amade ne beşdar bibin, ew dê xwe ji civînan vekişînin. Herwiha bîstê Çileyê li bajarê Zurich li Swîsrê, John Kerry û Wezîrê Karên Derve yê Rûsyê Sergey Lavrov li ser bijara pirsgirêk û aşîtiya li Sûriyeyê civîn encam dabûn. Berdevka Wezareta Derve ya Rûsyê Maria Zakharova konferanseke rojnamevanî da li bajarê Moskowê tundî rexne li Tirkiyeyê û Amerîkayê kir û ragihand, Mixabin di van çend rojên borî de taybet ku em nêzîkî dema destpêkirina gotûbêjên aliyên Sûriyê li Jenêvê dibin, çalakiyên komên terorîstî zêdetir bûne. Maria Zakharova her wiha got, Çekdarên Eniya El Nusra û Ehrar El Şam ku ji aliyê Tirkiyeyê ve gelek alîkariya wan tê kirin, êrîşên zêdetir bo ser hêzên hikûmeta Sûriyeyê dest pê kirine. Taybet berfirebûna çalakiyên komên terorîstî li deverên Şam, Hims û Îdlîb yên Sûriyeyê tên dîtin. Berdevka Wezareta Derve ya Rûsyayê, Tirkiye vê yekê sûcdar kir ku alîkariya terorê li Sûriyeyê dike û destnîşan kir, Rûsya li hember bilindkirina asta alîkariyên leşkerî yên Enqereyê li Sûriyeyê dilgiran e. Berdevka Wezareta Derve ya Rûsya rexne li Wezareta Derve ya Amerîkayê jî girt ku ragihandiye Rûsya tu alîkariyên mirovî neşandiye Sûriyê. Maria Zakharova di vê navberê de got, Di vê mehê de 30 balafirên Rûsî nêzîkî 600 ton xwarin û pêwîstiyên din yên mirovî giyandine deverên karesetbar yên Sûriyeyê. Rûsya 100 serbazên xwe şandine bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê. Ev bajar di bin kontrol rejîma Sûriyeyê ye. Komîteyên rêxistin û hemanhengiyê li Sûriyê daxuyaniyekê de ragiyandine ku 19 çileyê 100 serbazên Rûsî bi riya firokxaneya Qamişlo gihîştine Qamişlo. Li gorî wê daxuyaniyê ku Ajansa Anadolu ya Tirkiyeyê belav kiriye hatiye ragiyandin ku ev serbazên Rûsî di bin çavdêriya artêşa rejîma Sûriyeyê de gihîştiye Girê Terteb li başûrê Qamişlo. Balafirên şêr yên hevpeymanan 21 çileyê bi dijwarî çar cihên çekdarên DAIŞ'ê di nav bajarê Mûsilê de bombebaran kirin. Di encama bombebaranê de sê çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin. Her wiha balafirên şêr navendeke çekdarên DAIŞ'ê û taxa ofîsêran ya bajarê Mûsilê ku cihê mayîna çekdaran bû bi giranî bombebaran kirin. Ji aliyeke din ve konvoyeke din ya otomobîlên çekdarên DAIŞ'ê dema ku li ser pira şehîdan derbas dibûn rastî êrîşa balafirên hevpeymanan hatin. Di encama vê êrîşê de jî hemû otomobîlên DAIŞ'ê hatin teqandin û hemû çekdar û kesên di nav otomobîlan de hatin kuştin. Deng û behsên cîhanê. Wezîrên Parastinê yên heft welatên ku di nav koalîsyona navnetewayê ya li hember DAIŞ'ê de herî zêde êgin in, Dewletên Yekbûyî yên Amerîkayê, Fransa, Awustralya, Brîtanya, Almanya, Îtalya û Holanda bîstê çileyê awaya Wezareta Parastinê ya Fransayê li hev civiyan. Li gor agahiyan, civînê de mijarên zêdekirina operasyonên li hember DAIŞ'ê, tevlîkirina welatên din yên cîhanê ji koalîsyonê re û bihêzkirina îmkanên leşkerî yên li hember DAIŞ'ê şer dikin hatin niqaşkirin. Her wiha hat gotin ku civîna ku Wezîrê Parastinê yê Fransê û hevkarê wî yê Amerîkayê Carter birêve birin, planên operasyonên koalîsyonê û şêwazên pêzkirina wan operasyonan diyar kirin. Wezîrê Parastinê yê Amerîka Ashton Carter piştî civînê ragihand, Dê êrîşê li dijî DAIŞ'ê bên zêdekirin û em ê DAIŞ'ê ji nav bibin. Piştî civînê Wezîrê Berevaniyê yê Amerîkayê Ashton Carter civînek rojnamevaniyê li dar xist û ragihand, ku divê çavkaniyên darayî û dahata DAIŞ'ê bên çikandin û êrîşên li ser wê rêxistinê jî bên zêdekirin. Piştî Serekwezîrê Îsraîlê Binyamîn Netanyahu berî niha ku gotibû mafê Kurdan e bibin xwedan dewlet, niha jî Wezîra Dadê ya Îsraîlê Elît Şekêd diyar kir ku dema dewletbûna Kurdan hatiye. Kurd wek mezintirîn gelê bê dewlet e, pêwîst e serxwebûna xwe ragînin û bibin xwedan dewlet. Di Konferansa Asayîşa Îsraîlê de Wezîra Dadê ya Îsraîlê Elîta Şeked axivî û behsa serxwebûna Kurdistanê û dewleta Kurdî kir. Li paytexta Îsraîlê Tel Avîvê konferansa ku hate lidarxistin, Elîta Şeked diyar kir ku Kurd dost û şirîkê Îsraîl in û dema wê hatiye bibin xwedan dewlet. Şeked wiha berdewam kir, Em bi hemû hêza xwe piştgiriya damezrandina dewleta Kurdî li Rojhilata Navîn dikin. Li gor baweriya me dewleta Kurdî bi sûda Îsraîlê ye û bi vê yekê dijminên me dê lawaz bibin. Di vê kongreyê de Elîta Şakit her wiha got ku hejmara gelê Kurd li Rojhilatê Navîn ango li Tirkiye û Sûriyê û Îran û Iraqê de 30 mîlyon mirov derbas dike û heta niha bê maf û bê dewlet in. Her wiha Elîta Şakit anî ziman ku berjewendiyên Îsraîl û Kurdan hevbeş in û gelê Kurd mafên mirov baş diparêzin û qîmeta jinan dizanin û ji aliyê din ve Kurd miletekî esil û aşitîxwazê Rojhilata Navîn in û di dîroka xwe de êrîşî tu welatekî nekiriye. Berdewamiya axaftina xwe de Elîta Şakit bang li Serekwezîr Binyamîn Netanyahu kir ku pêwendiyên xwe bi Herêma Kurdistanê re xurt bike û di teweya waran de jî alîkariya rêveberiya Hewlêrê bike. Zêdetirî 2000 Kurdên Cihû li Îsraîlê dijîn ku di dema damezrandina dewleta Îsraîlê de şer çar perçeyên Kurdistanê çûbûn Îsraîlê. Kurdên Îsraîlê herî zêde li bakurê welêt û li bajarê Kefer Yûna li bakurê Tel Avîvê dijîn. Di raporteke xwe de Neteweyên Yekbûyî ragihand ku di nava 21 mehî de 19,000 kes li Iraqê hatine kuştin û 36,000 kesên din jî hatin birîndarkirin. Ji aliyeke din ve raporta Neteweyên Yekbûyî da zanîn. Sê milyon û 200,000 kes jî ji deverên xwe pênaber bûne, derdora yek milyon ji wan temenê xwendinê dane, derdora 3500 kes ku bêtirê wan zarok û jin in û wek koledaran cem DAIŞ'ê bi dîlî hatine girtin. Bêtirê wan ji Kurdên Êzîdî ne, her wiha hejmarek kes ji kêm netewayên Iraqê yên din in. Bo yekemîn car piştî xistina balafira Rûsyê ji aliyê Tirkiyeyê ve û derketina krîza navbera du welatan, cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsya Vasîlî Nîbênzya seredana Tirkiyeyê dike. Li gor medya Rûsyayê cîgirê Wezîrê Derve yê Rûsya Vasîlî Nîbênzya çarşembê 21 Çileyê rê ket çû bajarê Stenbolê yê Tirkiyeyê. Vasîlî Nîbênzya wek nûnerê Rûsya ji bo beşdarbûna di civîna Saziya Hevkariya Aborî ya Deryaya Reş de serdana Tirkiyeyê kir. Li gor agahiyan ev serdan piştî vê yekê tê ku Rûsyayê seroktiya wê saziyê bi fermî wergirt. Ev serdan yekemîn serdana berpirsyarekî paya bilind yê Rûsyayê bo Tirkiyeyê piştî xistina balafira şer ya Rûsyayê ji aliyê Tirkiyeyê û derketina krîzek mezin di navbera Enqerê û Moskowê de ye. Tu zanyarî derbarê wê yekê de ku gelo ev berpirsyarî paya bilind yê Rûsyayê dê bi rayederên Tirk re hevdîtinan pêk bîne yan na nehatiye belavkirin. Kurtefîlme derênarekî Kurd yê Rojhilatê Kurdistanê Festîvala Navdewletî ya Solas ya Îspanyayê de bû yekem. Fîlma derênerekî din yê Kurd jî derbasî qonaxa dawî ya Festîvala Oqyanûs ya Amerîkayê bû. Kurtefîlma Kurdî ya bi navê Landik ku ji aliyê darênerê Kurd Zanyar Lutfî ve hatiye çêkirin, Festîvala îsal ya Salas ya Îspanyê xelata baştirîn kurtefîlm stand. Festîvala Salas ya Îspanyê ji sala 1999 ve tê lidarxistin. Festîvala îsal jî roja şazdeh vê meyê hate lidarxistin. Fîlma Han Havîna Par piştgiriya Navenda Hunerî ya Sîna hatiye çêkirin. Ji aliyeke din kurtefîlme bi navê Masî ya derhênerê Kurd Saman Husênpûr jî karî derbazî qonaxa fînalê ya Festîvala Oqyanûs li bajarê San Francisco yê Amerîkayê bibe. Festîvala îsal Oqyanûsê dê roja dehê Adara îsal dest pê bike û roja sêzdeh vê mehê jî biqede. Zarokekî ji Efrînê li Danîmarka partiyek ava kir. Rêdost Hamede zarokekî 13 salê ji Efrînê ye, neviyê siyasetvanê Kurd Ebdulrehman Hamade ye. Hevalekî xwe yê Danîmarkî re ku ew jî weke wî zarok e Bînyamîn Henrîksen partiyeke siyasî bi navê Danîmarka Nû ava kir. Bi wî awayî Rêdost dibe biçûktirîn serokê partiyeke siyasî li cîhanê. Armanca wê partiyê ev e ku alîkariya pênaber û koçberan bikin. Wezîra Întegrasyonê ya Danîmarkê hevdîtinek li gel Rêdost û hevalê wî pêk anî û bi hev re ser rewşa pênaberan gotûbêj kirin. Rêdost dixwaze bibe serokwezîrê Danîmarka. Guhdarên hêja, ev bû weşana deng û behsên hefteyekî şer çar perçeyên Kurdistanê. Û Kurdên diasporoyê her wiha nûçeyên navnetewî. Careke din heftiya tê dîsa li ser wê nav û nîşanê bencama nûçeyên heftiyekî em ê rastî hev bên pêviya rewşa aramî û aşitî her çar perçeyên Kurdistanê de. Bernama nûçeyan ya radyoyê Rya Teze Baros Turkî pêşkêşî vekir. Hetanî şemiya tê bimînin di nava xêr û xweşiyê de.